Qamişlo çarşem bi xwînê sor a. Azman li hev ketin, zemîn hejiya, taxên Qamişlo ji dengê teqînekê ji nişka ve hilcenîn. Bi vir ketin, bi wir ketin gelo çi qewimî? Nûçe mîna agirê ku dipûş bigere. Mizgefta Qasimo, tundrew, teqîn, kuştî, birîndar, taxa xerbî wêran bû. Qêrîn, girî, çarşem bi xwînê sor a. Her kes bi alî Qasimo ve bezî. Gotin û dîtin ne weke hev e. Xanî kavil bûne, bi xakê ve rast bûne, kî sax e, kî miriye, gelo kî dizane? Hemî kelegerî kelegirî dibin, dixebitin ku rihan ji bin kavilan riha bikin. Bijîşk, dermansaz, zarokên bê guneh, bûk û zavayên bê mirad, Pîrejin, keçên ciwan di bin kavilan de serqot mane. Deng ji kesî nayê. Xwîsî ziwa di gewriyan de maye. Êsir ziwa ji çavan dibarin. Lê kaniya hêviyan li bajarê avîn û aştiyê namiçiqa. Çarşema Qamişlo bi xwînê sor bûye.